Serok Obama rêzê li qurbaniyên hêrîşên têrorîstî yên Parîsê digirit, li demê amadeyî kombûna bilind a jîngehê dibitin. Û hezaran aştîxwaz malavahiyê li Tahir Alçî Serokê Baroya Amedê dikin. Mezina Oldarê Vatîkan ji seredana Efrîka vedigerêtin. Silavên germ û gelek bi xêr hatin temaşekirina Kurd Connection. Kurd Connection ڕۆژانی سێشەممە و هەینی لە بەشی کوردی دەنگی ئەمریکاوە ئامادە دەکرێت و لە کەناڵی NRT-ەوە ڕاستەوخۆ پەخش دەکرێت. کورد Connection ی ئەمڕۆش بە ڕاپۆرتێک لەسەر کۆبوونەوەی لوتکەیی گۆڕینی ژینگە دەست پێ دەکەین. 195 وڵات و نزیکەی 150 ڕێبەری وڵاتان لەوانە سەرۆک ئۆباما ڕۆژی دووشەممە لە پاریس کۆبوونەوە و بەشداریان لە کۆبوونەوەی لوتکەیی نەتەوە یەکگرتووەکاندا کرد کە تایبەتە بە گۆڕانکارییە ژینگەییەکان. سەرۆک ئۆباما داوای لە ڕێبەرانی وڵاتان کردووە تا بگەنە ڕێککەوتنێکی مێژوویی بۆ بەرەنگاربوونەوەی گۆڕانکارییەکان لە ژینگەدا. هاوکاتی ئەم کۆبوونەوە لوتکەییەش، سەرۆکی وڵاتە یەکگرتووەکانی ئەمریکا ژمارەیەک کۆبوونەوەشی لەگەڵ ڕێبەرانی تری جیهاندا کردووە بۆ باسکردنی پرسە هەنووکەییەکان لەوانە دۆسێی ئاسایشی جیهانی. Mezintirîn lihevhatina rêberên cîhanê di dîrokê de li Parîs paytextê Fransa pêk dêt bi merema gihiştin bi rêkeftinekê bo kêmkirina germiya jîngehê. Fransa hezaran polîs li cihê kombûna bilind belav kirin bo parastina şandên beşdar. Piştî du heftiyan ji hêrişên xwînawiyên Parîs ewa 103 kes tê de hatine kuştin. Kombûna parastina jîngehê ji berî şeş salan li Denîmark bê encam bi dawî hat lê kombûnên Parîs hêviyan bi rêkeftinekê bi xwe ve digirin. Rêberên cîhanê bawer dikin niha baştirîn derfet di dest daye bo parastina erdê û daxwaza bersiveka lezgîn bo guherînên jîngehê kirin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî pesna Fransa da li ser pêkînana vê kombûnê Sereray hêrişên terorîstên vê dawiyê û xem û hevsûziya xwe bo qurbaniyên terorê yên Parîs û Beyrût û Bexda û Tûnis û Bamako û cihên diyên cîhanê ragihand û daxwaza deqîqeka rawestana bêdeng ji rêberên cîhanê weko rêzgirtin bo qurbaniyan kir. More than 150. Pitir ji 150 rêberên cîhanê li Parîs amade ne. Pêk ve li yek cih bû yek armanc li vêre ne. Ev e taqîkirineka mezin e û hander û derfeteka mezin e bo misogerkirina jiyaneka xweş bo nifşên dahatî. Armanca kombûnê kêmkirina gaza bi ziyan e bi awayekî astê pila germiyê li cîhanê bi du pilên Selsiyên kêm biket û eger vê armancê bi cih nekin zanayên jîngehê huşdariyê li ser hişkatiyê û diyardên geş û hewayên seyr û heliyana befra cemserên erd û bilindbûna astê ava deryayê didin. Bandora here mezin li ser jîngehê ji çendîn welatên pêşkeftî yên cîhanê û ji wana welatên Êkgirtiyên Amerîka û Çîn û Hindistanê dêt. Serokê Amerîka Barack Obama ji berî destpêkirina kombûna bi fermî digel Serokê Çînê Xi Jinping kombû û piştrast kir ku her du welatan yek boçûn hene. So our task here in Paris. Erkê me li vêrê li Parîs wergêrana destkeftiyan e bo pêşvebirina mirovan. Ne çareseriyeka demkî ye belku stratejiyeka demdirêj e ku bawerî paşeroja cîhanê hebe. Bila ev kombûne derfet bît bo giheştina bi rêkeftineka pir bi hêvî. Serokê Amerîka derfet ji kombûna Parîs wergirt û digel Serokê Rûsya Vladîmîr Putin kom bû. Serok Obama daxwaz ji Rûsya kir sengiyeka zortir li ser operasyonên dijî çekdarên Dewleta Îslamî ya DAIŞ'ê li Sûriye nek dijî rikeberiya Sûriya nermerê pêk bînin. Serok Obama herwesa daxwaza sistkirina girjiyê li navbera Tirkiye û Rûsye kir piştî Enqere firokeka Rûsî êxistî li demê Kremlin di beyannamekê de red kir hevdîtin li navbera Serokê Rûsya û Tirkiye çêbibit. Û li kombûna Serokê Amerîka Barack Obama digel Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan piştgiriya xwe bo hevalbenda xwe Tirkiye diyar kir û daxwaza pêkînana zaraveka diplomasî bo çareserkirina pirsan kir. Bi sedan hezaran xwenîşanderên tore ji seranserê cîhanê çalakî li Parîsê pêkînan. Herwesa pitir ji 2000 xwenîşandan li çendîn welat û bajêrên cîhanê hatine pêkînan û daxwaza pêgiriyeka baştir bi jîngeha cîhanê kirin. Li gor şarezaya ev kombûna hîviyekê bi xwe vedigirit, lê bizavkarên parastina jîngehê bi guman in ne wekû cudaberiya di navbera welatên dewlemend û hejar çarenivîsa kombûna bilind a Parîsê bikine heman çarenivîsa. kombûna neserkeftiya Kopenhagen. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Û heftiyekî piştî êxistina firoka şerî ya Rûsî ji aliyê firokên Tirkiyê ve Serokê Amerîkî Barack Obama got welatê wî piştevaniya mafê Tirkiye dike ji bo parastina xwe. Wî her wesa daxwaza sitkirina girjiyan kir di nêvbera Mosko û Enkerê de û pêkînana bereyekî yekgirtî di şerê Sûrî de. Obama li teniş Serokê Tirkiye bû li konferansê jîngehê berovajî kombûna NATO ku ragihandinên Serekwezîrê Tirkiye rewş aloztir kiribû. Sedem çi bin, hewlên edetîkirina peywendiyên Moskow û Enkerê hê sernegirtine û diyar e helwêstê hişkê Tirkiye li ser zarê Serekwezîr Ehmed Davutoglu bû lê civînên NATO. No country can ask us Divê çi welat ji me nexwazin em dawa lêbirdinê bikin. Şeş rojan piştî Tirkiye endama Musulman e NATO, firoka Rûsî ê xistî xwarê ku yekem serhatiya bi vî rengî bû ji demê şerê sar, Davutoglu daxwazên aramkirina destûdarî pûç kirin, çunku bi gotina wî Tirkiye şaşî nekiriye. Serokê Rûsî Vladimir Putin bi bêhnfirehî li benda daxwaza lêxweşbûna Enkerê bû. Lê diyar e li kombûna NATO li Brukselê Davutoglu ronahiya çirayê kesk ji vî helwestê vebirî re dîtibû. All allies fully support Turkey's right to. Tevaya hevalbenda bi têkirayî piştevaniya mafê Tirkiya dikin û parastina erd û esmanên wê. Piştgirtina NATO Davutoglu han da arasteya pirsgirêka digel Mosko di aqarekî dî re pajotin. Rûsan jî dûdilî nekiriye di kempêna xwe de bo tawanbarkirina Tirkan bi alîkariya DAIŞ û guman xistiye ser şerê wê yê li dijî tîrorê. Pitir pirsyar hene derheqî niyaza Enqerê û sozên wê bo nehêlana terorîstan li Sûriyê û berjewendiyên wê bo normalîzekirina rewşa Sûriyê. Mosko bi toleyên aborî û ragirtina vîza û vegerandina gerîdeyên Rûsî ji Tirkiya dest bi şerê xwe yê nerm kiriye. Lê Tirk dibêjin ew ji wî şerî re jî dîsan amade ne. Putin fermanek mor kiriye û bendkirin danaye ser kirîna berhemên Tirkî û dirêjkirina kontraktên karkerên Tirk li Rûsya jî rawestandiye lê piraniya şarezayan bawer dikin ev dabirîna aborî dê dom kurt bitin. Girêdaneka dualiya kûr heye. Ez bawer nakim dabirîn domdirêj bît. Bi aramiya siyasî abloqên aborî namînin. Bi tenê ev dabirîn dê bi destpêkirina danûstandinên diplomatîk vegerteve. Lê hewlên Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan bê sûd bûne, bi serhişkiya Putin û piştguhxistina daxwaza Erdogan bo kombûneke dûlayen bi taybet delîveyek zêrîn li pêş herdu rêberane li kombûna bilinda jîngehê li Parîsê. شەڕی دژی توندڕەوانی دەوڵەتی ئیسلامی هەر تەنها بە هێرشی ئاسمانی و شەڕی سەرزەوی کۆتایی پێنایەت. ژمارەیە لە ڕووناکبیران دەڵێن هاوکاتی ئۆپەراسیۆنە لەشکرییەکانیش پێویستە بەرەنگاربوونەوەی ئایدۆلۆژیەتی دەوڵەتی ئیسلامیش هەبێت. هاوکات ئاماژەش بەوە دەکرێ قەیرانی زۆر لە ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا هەن و پێویستییان بەوەیە چارەسەر بکرێن، دەنا لەوانەیە ببنە مایەی دروستبوونی شێوازی تری ڕێکخراوی دەوڵەتی ئیسلامی. چارەسەرکردنی ئەم قەیرانانە چۆن دەبن و چۆنیش کاریگەرییان لەسەر بەرەنگاربوونەوەی دەوڵەتی ئیسلامی هەیە؟ وەڵامی ئەم پرسیارانە لەم ڕاپۆرتەدایە. ئەوەی ئەوڕۆکە لە میدیا جیهانیەکانەوە تێکڕا پەخش دەکرێت و دیمەنە گەورەکەی داگیرکردووە داعش و مەترسیەکانی تیرۆرە، بەڵام غیابی وردبوونەوە و قوڵبوونەوە بەناو قەیرانە هەرە مەترسیدار و ترسناکەکانی ڕۆژهەڵات و ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدا وایکردووە لاسەنگیەکی بەرچاو لەم وێنە زەبەلاحەی تیرۆردا دەربکەوێت کە بە ڕاوبۆچوونی شارەزایان ڕەگ و ڕیشەی ئەم تیرۆریزمە لەنێو قەیرانە کۆمەڵایەتی و سیاسی و ئابووریەکانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاستدایە کە ڕایەڵەیەکی پەیوەندیداریشە بە قەیرانەکانی خودی خۆرئاواشەوە. لە پرسیارێکماندا سەبارەت بە داعش کە سەرباری ئەو هەموو هێزە جیهانیە بۆردومانی دەکەن، بەڵام داعش هەر هێزێکی تیرۆریستی ترسناکە، سپاسیان گۆرکا ڕای وایە. لەو باوەڕدام کە کۆمەڵگای کوردی لەوە تێدەگەن کە جەنگەکە تەنها شەڕکردن و بۆردمانکردن نییە، بەڵکو جەنگەکە جەنگی ئایدۆلۆژیکییە و پرسەکە لەوەدایە کە داعش نوێنەرایەتی کێ دەکات، لەبەرئەوە پێویستە لەوە تێبگەین کە چۆن دەبێت سەرنجی ئایدۆلۆژیای ئەم خەلافەتە بدەین، لەبەرئەوە دەبێت ئەو ئایدۆلۆژیا لەناو ببەین کە جیهاد دەکاتە شتێکی سەرنجڕاکێش، ئەوکات ئیتر دەتوانین جەنگکە ببەینەوە، مەسەلەکە تەنها بۆردمانکردن نییە، بەڵکو گەیاندنی پەیامەکانە. هاوکات پێشمەرگە و شەڕڤانان و هێزەکانی دیکە و ئەمریکا و ئەوروپا و ڕووسیاش بە تەواوی هێزی خۆیەوە لە جەنگێکی گەورەدان دژی داعش و گروپە تیرۆریستیەکان، بەڵام قەیرانە سیاسی و ئابووری و کۆمەڵایەتی و ئاینیەکانی ڕۆژهەڵاتی ناوەڕاست هێندە گەورەن کە تەنگەژەگەلێکی گەورەی خوڵقاندووە هەر لە شکستی دەوڵەت و سەروەری دیکتاتۆریەتەوە تا دروستبوونی سەدان گروپ و میلیشیای ترسناک. من لەو باوەڕەدام کە ئەم کێشەیە لە ساڵی 2013 وە لە ئارادایە بۆ دۆزینەوەی هێزی تەواو لە ئێراق و سوریا کە بتوانن شکست بە داعش بهێنن و ناوچەکانیان کۆنترۆڵ بکەنەوە، بەڵام بێجگە لە کوردەکان ناوچەکانی دیکە بەرەنگاربوونەوەیەکی سەختە. هەرچەند ئەم جەنگە بەرۆکی تەواوی جیهانی گرتووە، بەڵام مرۆڤایەتی بە گشتی دژی جەنگن و هیواخوازی ژیاندۆستی و پێکەوەژیانن. هاوڵاتیان بە گشتی دژی وێرانکردنی شارەکانن، بەڵام داعش و هێزە تیرۆریستییەکانی دیکەش پێکڕا سەرجەم مرۆڤایەتی و شارستانیەتیان خستۆتە بەردەم مەترسییەکی گەورەوە. ژیانی تاکەکەس و گشتی هاوڵاتیان لە ڕۆژهەڵاتەوە بەرەو ئەوروپا لەبەردەم هەڕەشەی مەرگدایە. ئاسۆ جەبار، دەنگی ئەمریکا. Û penaberên ji şerên Îraq û Sûriyê direvin, rû dikin Rojava ji bo jiyanek aram, tena û bi aştî. Lê diyar e hêrişên terorîstî li ser Parîsê xewnên wan penaberan verevandine. Yehya Berzincî berê xwe daye astengên li pêş penaberan li Ewropa. کۆڵی ئەو پەنابەرانەی لە عێراق و سووریا رێگایەکی مەترسیدار دەبڕن، جگە لە مەینەتی و راکردن لە کوشتن و دۆزینەوەی ژیانێکی تازە هیچی تری تێدا نییە. بەڵام دوای تەقینەوەکانی پاریس، سنوورەکانی ئەوروپا تەنگتر بۆتەوە، تەنانەت میوانداری و پەرۆشی خەڵک بۆ پێشوازی وەک جاران نییە. دەترسن لەو لێشاوی پەنابەرە ئەگەری ڕوودانی پاریسێکی تر، بەڵام بەلای لێکۆڵەرەوە لە پەیمانگای واشنتۆن ئینستیتیوت پاوڵ سێلم، ئەو تەقینەوەی پاریس دەستی ئەوانی تێدا نەبووە، ئەوە ئیسلامیە توندڕەوەکانە دەیانەوێ ئەو تاکە هیوایەی پەنابەرانیش نەهێڵن. ولكن بالعکس هذه المجموعات بالاخص. بە پێچەوانەوە ئەو گرووپەی بە ناوی دەوڵەتی ئیسلامییەوە هەوڵ دەدات ئەو کۆچە بە لێشاوە ئینسانییە لە کۆمەڵگای سووری و عێراقیدا بوەستێنێت، ئەیانەوێ ئەو پەیامە بگەیەنن کە خۆرئاوا ئەوانی ناوێت و ڕەدیان دەکاتەوە بۆ ئەوەی دابەشکردنی نێوان موسڵمان و مەسیحیەکان بە دیدی ئەوان قوڵتر بکاتەوە. کۆچبەرەکانی ڕاکردووی دەستی شەڕ و شۆڕ بەردەوامن لە ڕاکردن، تا دێ گردبوونەوەی سیاسیەکانیش گەرمتر دەکات. سەرانی یەکێتی ئەوروپا لە برۆکسێل پەنا دەبەن بۆ ئەو وڵاتەی ساڵانێکە چاوی لە دوای ئەوەیە بچێتە ناو شینگنەوە، سێ ملیار یۆرۆ دەداتە تورکیا تاوەکو ژیانی 2.2 ملیۆن پەنابەری سوریا چاکتر بکات تاوەکو بیر لە پەڕینەوە نەکەن. لا شک ان تنظیم داعش استفاد من هذا. بێگومان داعش سوودی وەرگرت لەو کرانەوەی لە سنووری وڵاتانی ئورووپا ڕوویاندا بۆ جێبەجێکردنی هەندێ کردەوە وەک چۆن قاعیدە لە ڕابردوو سوودی لە ئازادی فڕۆکەوانی لە ئەمریکا وەرگرت بۆ جێبەجێکردنی کردەوەی ترۆریستی یانزەی سپتەمبر. ڕێوشوێنی ئاسایش و شێوەی هاتوچۆکردن دەگۆڕێت. ئەوەشی دەگەڕێتەوە بۆ ڕای گشتی ئورووپا و حکوومەتەکانیان کە دەبێت هەوڵ بدرێت خەڵکی خۆیان و پەنابەرانیش لە تێرۆر بپارێزن. لە ئەمریکاش وڵاتی ناسراو بە کۆچبەر، دەنگی ناڕەزایی وەرگرتنی کۆچبەر لە بەرزبوونەوەدایە، ئەوەتا 31 ویلایەت ناخوازن کۆچبەر وەربگرن، تەنانەت لە کێبڕکێی هەڵبژاردنی سەرۆکایەتیی وڵاتەکە کە هەر دە مانگێکی ماوە، کاندیدای کۆمارییەکان تێد کروز و جێب بۆش لایان وایە ڕێگە بە تەنها مەسیحیەکانی سوریا بدرێت، لە بەرامبەردا دۆناڵد ترامپ توندترە لەوان کە ڕێگە نەدرێت هیچ کۆچبەرێک لە سوریاوە بێتە وڵاتەکەیانەوە و ئەگەر ببێتیش بە سەرۆک کۆنترۆڵی مزگەوتی مسوڵمانەکان دەکات. لەو بارەیەوە دکتۆر ئەحمەد جابر سەرۆکی کۆمەڵەی عەرەبی لە نیویۆرک و بەرپرسی مزگەوتی داود کە لە ساڵی 939 لە برۆکلینی ویلایەتی نیویۆرک دامەزراوە، پێی وایە جیاکردنەوەی موسڵمان و مەسیحی لە مەسەلەی کۆچبەریدا، ڕێگەگرتن لە هاتنیان نادەستوورییە. چۆن دەوێری ئەوە بڵێی جیاکردنەوەی وەرگرتنی کۆچبەر بە پێی بیرکردنەوەیان، ئەگەر موسڵمان بێت ئەوا پێشوازی لێ نەکرێت؟ مشتومڕی جیهان لەسەر کۆچبەران بەردەوامە، بەڵام هەنگاوی هەزاران کۆچبەری نەوەستاندووە. ئیتر چاوەڕوانیەکانی ئەوان لە دەستی بەرپرسەکانی ئەوروپادایە. داخۆ بڕیاری چارەنووسی کۆچبەران چی بێت؟ یەحیا بەرزنجی، دەنگی ئەمریکا. لە پاش کوژرانی پارێزەر تاهر ئەڵچی، دواترین پەرەسەندنەکانی ئەو لێکۆڵینەوانەی دەکرێن چین؟ ڕۆژی شەمەی ڕابردوو بەڕێز ئەڵچی کە چالاکوانێکی ناسراوی مافەکانی مرۆڤ بوو لە دەمی کۆنفرانسێکی ڕۆژنامەوانیدا لە شاری دیاربەکر دەکوژرێت. خەجیجان فارقین پەیامنێری دەنگی ئەمریکا زانیاری زیاترمان دەداتێ. Serdozgeriya Amedê roja Duşemê bi daxuyaniyek nivîskî ragihand ku ji bo bûyera kuştina Tahîr Elçî ronî bikin bi heşt dozgeran lêkolînek berfireh dane destpêkirin. Lê ji ber rewşa awarte a Sûrê nikarin herin ciyê bûyerê kişfê. Her wiha hat destnîşankirin ku şofêrê otomobîla ku êrîşkar tê de bûn hatiye desteserkirin. Lê hê jî her du êrîşkar ku polêsan kuştin û baz dan kuçeya ku Tahîr Elçî daxuyanî dida nehatine girtin. Kuştina wî di nav gel de bandorek pir mezin çêkir û bû ciyê xemgîniyê. Piştî ku bûyer hat bihîstin, gelek siyasetvan û xelqên Amedê li ber nexweşxanê kom bûn. Em dev ji berê bernadî. E li ber xwîna şehîda sond dixwin. Em dev ji vê dûzê bernadî. Rêûresma cenazê wî roja Yekşemê bû. Bi dehan hezar kes li Parka Koşuyolê kom bûn û darbestê Elçî anîn li ber peykerê mafê mirovan ji bo xatirxwestina dawî. Gelek kes di wê baweriyê de ne ku Tahîr Elçî ji ber ku gotibû pkk ne rêxistineke terorîst e bûye armanca hedefan û ev gotin bûye fermana wî. Şehîdê şehîd giş ê men in û çima heqê heqê Kurdan ser disekine heq dike ew jî dikujin. Û evaya ji xwe soyqesta vî ya bîlerek dewletê kir. Ji bo xatirê ku got pkk ne terorîst e, întîqam ji bo întîqamê kirin. Soyqesta yî bîlerek açiqlama nakin. Çima yekî dibe ez kurd im û ya serî vedimîne yanî dikujim. Yanî gerek tişkî wanî neba. Yanî hîç bir zeman gerek tişkî wanî neba hema qebûl nakin. Çika Tirka qebûl nakin. Yanî dibe gerek kurd tune be. Hema em kurd in. Yanî heta mirinê jî em kurd in. Bes em xemgîn in. Qasî ku em xemgîn in jî em bi xof in, em bi tirs in. Welatê me zalima dagirkir kirî. Di merasîmê de hevjîna Tahîr Elçî axaftina oxirkirinê kir. Wê ji bo Tahîr Elçî nameyek nivîsandibû û tê de got, hevjînê wê ji aliyê pakrewanan û kesên bê ser û ber çûyî ê bê pêşwazîkirin. Xanima Turkan got, medya hevjînê wê kiriye armanca hedefan. Hevserokê HDP'ê Selahattin Demirtaşî di merasîmê de axivî û xemgîniya xwe anî ziman. Wî got, Rêber û rewşenbîrên Kurdan hewl dan ku dewlet bibe dewleta hemî gelan. Lê ya ku Elçî kuşt ne dewlet bû, bêdewletî bû. Piştî axaftinan meytê Tahîr Elçî siyarê wesayîta cenazê kirin û bi beşdariya nêzî 50,000 kesî ber bi goristana Yenîköyê birin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed. Ji Amedê berev Silêmanî û penaberên kempê Aştî li parêzgeha Silêmanî daxwaza şertên baştirîn jiyanê dikin û bê hîvî ne vegerina malên xwe eger deverên wan ji destê milîtanên Dewleta Îslamî DAIŞ bên rizgarkirin. Peyamêra Dengê Amerîka li Silêmaniyê Jiyar Mihemed seredana kempê Aştî kiriye û ev raport gihandiye Kurd Connection. ئاوارەکانی کەمپی ئاشتی لە ژیانی ئاوارەییاندا ڕەخنە لە بەرپرسە عێراقییەکان دەگرن بەهۆی ئەوەی لە دۆخ و گوزەرانیان لەناو کەمپەکاندا ناپرسنەوە و هاوکارییان ناکەن. ئەوا بۆ نزیکەی ساڵێکە ئاوارە بووین، پارێزگار و سەرۆکی ئەنجومەنی پارێزگا لێمان ناپرسنەوە و خەڵکان لە دۆخێکی دژواردان و خێزانە ئاوارەکان ماندوون، ئێمە سوپاسی هەرێمی کوردستان دەکەین کە پەنای ئەم ئاوارانەی داوە. هەرچەندە بەشێک لەو ناوچانەی پێشتر کەوتبوونە دەست چەکدارانی داعش ئازاد کراون، بەڵام هێشتا زۆربەی دانیشتووانەکانیان لە ژیانی ئاوارەییدا لەناو کەمپەکاندا ماونەتەوە و نەگەڕاونەتەوە سەر ماڵ و حاڵی خۆیان. وا بۆ ساڵێکە خەڵکان گەڕاونەتەوە شوێنە ڕزگارکراوەکان، ناحیەی جەزرە لە 20 ی مانگی دوازدەی ساڵی 2014 وە ئازاد کراوە، کێشە لە نێوان عەشیرەتەکان و حکوومەت و هێزەکانی بەرگریدا هەیە، نازانین هۆکارەکانی چین. ئەم ئاوارانە خەڵکی سنووری پارێزگای سەڵاحەدین و لە کەمپی ئاوارەکانی عەربەت تایبەت بە هاوڵاتیانی عەرەب نیشتەجێن و وەک هەر ئاوارەیەکی تر خەون بە گەڕانەوە بۆ سەر ماڵ و حاڵی خۆیان دەبینن. داوا لە حکومەتەکەی بەڕێز دوکتور حەیدەر عەبادی دەکەین. بە چاوی برا و باوک بڕوانێتە مەسەلەی گەڕانەوەی ئاوارەکان بۆ ئەو ناوچانەی وا بۆ نیزێکەی ساڵێکە ئازاد کراون. لە سنووری پارێزگای سلێمانی زیاتر لە 400 هەزار خێزانی ئاوارەی پارێزگاکانی تری عێراق و پەنابەری ڕۆژئاوای کوردستان و شارەکانی دیکەی سووریا هەن. بەشێک لەو پەنابەر و ئاوارانە لە چەند کەمپێکی جیاواز تایبەت بە شار و دین و مەزهەبە جیاوازەکان لە شارۆچکەی عەربەتی سەر بە پارێزگای سلێمانی نیشتەجێ کراون. ژیار محەمەد، دەنگی ئەمریکا، کەمپی ئاوارەکان لە شارۆچکەی عەربەت، سلێمانی. پاپا فرانسیس کۆتایی بە یەکەم سەردانەکەی خۆی بۆ کیشوەری ئەفریکا هێناوە، پاش ئەو پێنج ڕۆژەی لە کینیا و ئۆگەندا و کۆماری ئەفریکای ناوەڕاست بەسەری برد. لە میانەی ئەم سەردانەیدا باسی لە ژمارەیە دۆسێ کردووە، لەوانە بەهاکانی خێزان، گۆڕانی کەشوهەوا و هەروەهاش هەژاری، بەڵام پەیامی سەرەکی پاپا لەم سەردانەیدا پەیامی ئاشتی و ئاشتەوایی بووە. لەو کاتەوەی پاپا گەیشتە کینیا، وەک ئەستێرە گەشەیەک پێشوازی لێکرا. خۆشحاڵم ئەمە یەکەم جارە پاپا سەردانی ئەفریکا بکات و ئەزموونی دیتنی پاپام هەیە، بەڕاستی زۆر خۆشە و شتێکی زۆر پیرۆزە. لە کینیا پاپا سەردانی ناوچەی هەژارنشینی کانگیمی کرد لە نایرۆبی و لەوێش ناڕەزایی دەربڕی بەرامبەر ئەو ناڕەواییەی لە ژیانی هەژاراندا هەن. پاپا داوای ڕێکەوتنێکی تایبەتی کرد لەو کۆبوونەوە لوتکەییەی پاریس کە ڕۆژی دووشەممە دەستیپێکرد بۆ بەرەنگاربوونەوەی هەژاری. جێی خەفەتە و بەڕاستیش کارەساتە کاتێ بەرژەوەندی تایبەت زاڵ دەبێت بەسەر کاری باشی هاوبەشدا و ببێتە مایەی دەستبەسەرداگرتنی پلانەکان و پرۆژەکانی خۆیان. لە کامپالا، پایتەختی ئۆگەندا، پاپا لە لێدوانێکدا بۆ نزیکەی 300,000 کەس لە مەیدانی سەربازی ون لە نامەگۆنگۆ، داوای لە خەڵک کرد بە ستایشەوە لە ژیانی ئەو شەهیدانە بڕوانن کە ژیانیان لە پێناو خەڵکی بەتەمەن و هەژاران و خەڵکی لە پەراوێزنراو بەخت کردووە. ئەمە سێهەم جارە وڵاتەکەمان پێشوازی لە پاپا بکات، زۆر پیرۆزە لامان، نیشانەیە کە بڕوای ئاینیمان بەهێزە و هەروەها دانیش نراوە بە خەباتەکەماندا. ڕۆژی یەکشەممەش پاپا فرانسیس لە بارێکی توندی ئاسایشیدا پەیامی ئاشتیانەی نارد بۆ کۆماری ئافریکای ناوەڕاست، ئەمەش یەکەمین سەردانی بووە بۆ شوێنێکی پڕ لە کێشە. لە پاش کودەتای سەرهەڵداوان شەڕێکی ناوخۆ وڵاتەکەی گرتەوە کە بە هەزاران کەسی تیادا کوژران و نزیکەی یەک ملیۆن کەسیش ئاوارە بوون لە ماوەی سێ ساڵی ڕابردوودا. پاپا فرانسیس سەردانی ئۆردوگایەکی پەنابەرانی کرد و لەوێش داوای لە چەکدارەکان کرد تا چەکەکانیان دابنێن و لە بری ئەوە خۆشەویستی و سۆز هەڵبگرن. ئەمەش نیشانەی گەیشتنە بە ئاشتی لە وڵاتەکەماندا، چونکە هەرگیز پاپام لە وڵاتەکەمدا نەبینیوە، بەهۆی ئەم ڕەوشەوە وڵاتەکەم بانگهێشتی کردووە، ئەم سەردانەی زۆر بە قووڵی کاری تێکردووم. لە کۆتایی سەردانەکەشیدا بۆ ئافریکا، پاپا ڕۆژی دووشەممە سەردانێکی ئەو ژمارە موسوڵمانە کەمەی بانگیسی کرد و پێی وتن، کریسچیان و موسوڵمان خوشک و برای یەکن و پێویستە توندوتیژی ڕەت بکەنەوە، بەتایبەتیش ئەو توندوتیژیانەی بە ناوی ئاینەوە دەکرێن. ئەمەش ئەو پەیامەیە زۆرێک لە ئافریکاییەکان هیوادارن لە پاش ئەم سەردانەی پاپا درێژە بکێشێت. دگەل پەیامێ ئاشتی و ئاشتەواییێ بەڵێن یێ پاپ فرانسیس ئەوە لە جیهانی شەڕ و شۆڕ و کوشتن و ڕەڤین هەیە خەڵکیش دوای بێگومان بێگومان دەخیل بەڵام پەیامەکانی پاپا بۆ خۆت دەزانی ئەنی زیاتر لەسەر ئەوەیە کە ئەو توند و تیژیایی کە لەسەر بنچینەی ئاین دەکرێ نەمێنێ. دەست خۆش. ئەندامên Kongresa Amerîkî vegeriyane Washington ji bo çend heftiyên dawiya salê û biryarên giring li ser jimareka pirsan bigire ji berdewamiya karê hikûmetê heta şerê Kongresê digel Koşka Spî sebaret wergirtina penaberên Sûrî. Li gora Serok Obama êşa Sûriyên ku ji zûrdarî û xwînrijandinê direvin divê li dilê Amerîkiyên ku roja spasdariyê pîroz dikin cih bigire. Li cîhanê gelek jin û mêr hene ku ji bo xwe û malbatên xwe tenê jiyaneke ewle, pêşerojeke baştir dixwazin. Tiştê ku Amerîka dike Amerîka ew e ku em vê derfetê pêşkêş dikin. Piştî êrişên Parîsê, Civata Nûnerên Amerîkî got, wergirtina penaberan divêt bihête ragirtin. Welatê me herdem bi xêrhatinê dike, lê em nikarin bihêlin terorîst comerdiya me ji bo xwe bi kar bînin. Ev demek e ku parastin tê de baştir e ji mixabiniyê. Koşka Spî gefe kiriye eger ew pêşniyar bihête pêş, Serok Obama dê wê vîto bike. Lê ragirtina penaberan êk ji wan rêkan e ku komarî dixwazin bêxin nav budceya nû ya hikûmetê ku divê heta yazdeh meha duwazdeh bê îmzakirin da ku hikûmet nehête daxistin. Komarî her wiha dikarin kêşeya Planned Parenthood jî bînin nav vê budceyê ku qedexe dike hikûmet nema alîkariya diravî bide rêxistina saxlemiya jinan û klînîkên jêbirina zarokan pêk tînin. Bawer nakim Planned Parenthood divê sentekî jî wergire ji kesên ku taksan didin. Yazdeh Dîsemberê dê li vir be bê ku pêşwext em bizanin. Demokrat gazvinda ji taktîkên komariyan jî dikin. Demokrat dê li gel komariyan kar bikin da ku nehêlin hikûmet bikeve ku qet ne giring e lê em ji wan kesan jî qebûl nakin ku pê li prensîpên me bikin. Komariyê tirijdin ku siyaseta partiya xwe pêk bînin. Bo demeke li vir im. Me tim zêdekirin li projeyasayên terxankirî hene. Dramaya dawiya salê ne tiştekî nû ye ji bo Kongresê, ku qanûndaner hewl didin boçûnên xwe diyar bikin, bi awayekî giştî dixwazin karê Kongresê dawî bînin û wextekê zûtir ji Washingtonê derkevin bo bêhnvedana Krîstmisê û cejna serê salê biçin malên xwe. Herêz Xendan, Dengê Amerîka. ڕۆژی یەکی مانگی دوازدەی هەموو ساڵێک ڕۆژی جیهانی ئەیدز ناودێر کراوە و وەک دەرفەتێکیش لێی دەڕوانرێ بۆ پەکخستنی هەوڵەکانی بەرەنگاربوونەوەی ڤایرۆسی HIV. دروشمی ئەمساڵیش گەیشتنە بە بنەبڕکردنی ئەم نەخۆشییە. دەزگا تایبەتەکانی نەتەوەیەکگرتووەکان دەڵێن لەوەتای ساڵی 2000 ەوە ژمارەی تووشبووان بەم نەخۆشییە بە ڕێژەی 35% کەمبۆتەوە و هەروەهاش ڕێژەی ئەوانەی بەهۆی ئەم نەخۆشییەوە گیان لەدەست دەدەن لە ساڵی 2004 ەوە 42% کەمیکردووە. ئێستەش پرسیار لەوەدایە چۆن دەتوانرێ ئەم نەخۆشییە بنەبڕ بکرێت؟ ڕەڤین دۆسکی لەم ڕاپۆرتەدا وەڵامی ئەم پرسیارە دەداتەوە. Civaka navnetewî gelek karê dûr û dirêj li dijî nexweşiyên HIV û AIDS dike. Digel dermanên dirist, xelkê nexweşiya HIV hene dikarin jiyanek dirêj û saxlem birêve bibin. Eger ew dermanên dijî AIDS bistînin, ew nikarin nexweşiyê belav bikin. Sentera Kontrolkirina Nexweşiyan li Amerîka dibêje ku ew kesin nexweşiya HIV tune be, dîsa dikare dermanan bixwin da ku vê nexweşiyê ji xwe dûr xînin. Doktor Anthony Fauci beşek mezin ji jiyana xwe daniye li ser karê xwe li Enstîtuya National ya Saxlemiyê da ku çareseriyekê bibînin ji bo HIV û AIDS. Ew dibêje ku bi şêweyek navnetewî wan rêyên nû li ser vê virusê nas kirine. Eger mirov li belavbûna HIV binêre, bi qasî ku em zanin, em ber bi qedandina vê nexweşiyê ve diçin. Ji ber ku heta niha me tim digot nexweşî xirabtir dibe. Lê ew demeke HIV di asteke aram de ye û niha ber bi kêmbûnê ve diçe. Niha 37 milyon kes bi nexweşiya HIV dijîn. Her sal li du milyonan peyda dibe û bêhtir ji milyon kesan her sal jiyana xwe ji dest didin. Lê li Beyanbana Afrika pêşketinek heye. Raportên AIDS yê Neteweyên Yekbûyî didin zanîn ku nexweşiya HIV ji sala du hezarê de 41 ji sedî kêm bûye. Doktor Deborah Birx, Rêvebera Civaka Navnetewî ya AIDS li Wezareta Derve ya Amerîka, dide zanîn, kesên genc di metirsiyê de ne ku HIV û AIDS li wan peyda be. Older men are infecting young women. Zelamên temen mezin vê nexweşiyê didin kiçên genc yên temenê wan di nêvbera 15 heta 24 salî de ne. Piştî şeş salan ew kiçên genc nexweşiyê li ser xurtên genc belav dikin. Eger tu bixwazî nexweşiya HIV bi dawî bînî, divê zelamên temen mezin bihên dermankirin Û bêt piştrastkirin ku kiçên genc ji vê vayrusê dûr kevin. Li deverên din, kesên ku di metirsiyê de ne ku vê nexweşiyê wergirin, ew in yên maddeyên hişbir distînin û peywendiyên seksî di navbera mêran bi rê ve dibin. Rodney McCoy çalakvanê AIDS yê ku nexweş e bi HIV, dide zanîn ka çi rêyên herî baş in ku nifşê nû dûrî van nexweşiya bibin. Not talking about HIV. Neaxiftina li dûr HIV, neaxiftina li dûr têkiliyên seksî û nexwestina çêkirina têstan, Ew ê bi rengekî ji rengan redkirinek be ji aliyê me ve ku lê mikur bihên, vayrusa HIV hêj metirsiyeke li ser jiyana me. Sedemên çareseriya HIV û AIDS ew e ku em tê bigehin ku HIV rastiyek e. Ev vayruse nebe şermizariyek ji nexweşî re û dermanên baş bêne çêkirin. Revîn Doskî, Dengê Amerîka. Bi hîviya demên xweş heta roja heyniyê ve Dexîlê Şemo, Welîd Salih û tevaya stafê Kurd Connection hîviya xweşî û şadiyê ji we re dikin û Xuda hafîz. Hemû katek tan şad.